بله درباره و مجاره ده بتایبتی کو 100 سالیه شیخ سعید پیران و حواله ویه و بوه بونه گلک جالاکی سال بره و ده چن از اکثر بچمجم برس قاسم فرات سروک کومله شیخ سعید و هر وها نویه شیخ سعید پیران کوج آمدنها میوان میدن باش برس فرات هون ده 100 سالیه بله هون ده 100 سالیه سرهلدانا شیخ سعید پیران و حواله نویده و لفو تفگره کد ناوا کردان ده چه بویه چاوا دبینن کنفرانس هنه ببیر آنین هنه پیشنیار جبوی پارلمنتوی هاتیه کرن کوجه گورین وان بین اشکره کرن هون وی که چاوا ده نرخینن و کمال بات از لگورمنتش گاوین باش تینه آویتن امیرود مزدکن لهمو کومو حزبو کسایت کردان داد چار پرچانداجی bir anina 100 saliye Şeyh Said Efendi u rehevali vi be şekleki u gerze u baş konferans u teni hava karni u çedbem em bivyan memnunun vaji tevi vate ku Şeyh Said Efendi u rehevalin xev anji serhildana 1925 و تمام چارپرچه کردستان دالت تمام حزب و پارتی و سازی کردان دا و قبول دیتیه و yani evviyacı tişteki hoşe bime hoşti ve hem dixwazin vana daha xurt bin daha peştabi kevin inşallah eva bebe vesile ji bo tevahiye Kurdan tevahi sazi ve hizbu partiyin Kurdan kesayeti Kurdan em her vakit viyan me xwastiye me gotiye Şeyh Said Rumeta civaka Kurde evvel car benave Kurdan bişekleki meşru u yek serhildaneki çeviye u jiber ku tarafı kongre ki da Şeyh Said Efendi u rehevali vi dest bi serhildane kirine و اوجی مشروعیت دایه سرهلدانا شیخ سعید افندی به تایبت لهمبر کمارا ترکیه و هم جبرویه دبیجن کو شیخ سعید رومتا تمامی پرچه کردستان جواکا کرده همو حزبین کردان همو پارتی و سازی کردان جبو مخبولن ام جبونا وانا رز دگرن ام شاشتی و کیماسی کو وانا چه بکن اموانا جی تینن زمان به زمانه کی دوستانه yani em divi var da ber mücadele dikin hatta ne kudçın bale hem veke komeleya Şeyh Said hem ji veke neviyen wi veke malbat ve gelek caran doz vekirin ji bo cihê gora wî bê eşkere kirin lê encamekî berçav jê derneket niha dem partî ji parlamentoyê re pêşkêş kiriye ku divê ne tenê Şeyh Said cihê gora serok û serkirdeyên din jî were eşkere kirin hûn bihêvîne encamek vê carê derkeve ji ber ku pêvajoyek jî heye pêvajoya aştî û çareseriyê yani umudeki meheye zayıf beji yek umudeki meheye maalesef evya dora 6-7 sale em dada da dava dikin di Şeyh Said Efendi da tamamı peşevayı Kurdanê ku mezelê wan hatine inkar kirinê weka Xalit Begê weka Seyyid Rıza weka Seyyid Abdulkadir û peşevayı Kurdanê dinan em me gotiye bira cenazê wan û dewsa mexberê wan bira belli be kivş be û tesîmê me bikin me vî dawayê kiriye lê belê bersiv jî me negirtiye yani di hemû astê dadê da û em hatine redkirinê anka jî mesele bi Tirkî dibêjin Anayasa Mahkemeyê dada herê mezin li wê derê evya bu dora salekî û nîve jî bersiv jî hîna nedane me و bersivê ku dane me jî dibêjin ku em malumatê me tune em nizanin meseleke wiha çêbiye yan nebiye em mes'ûl nînin ji viyan xeber bidin we lê ev pêvaciya ku da arşîvên dewletê de heye çarperçeyê Kurdistan'da jî belê yani da arşîvan de heye sedî sed yani de arşîvê dewletê da
Sedî set heye çon tune yani arşivanda tune be û tenê me destê me girê didin me qedexe dikin û me red dikin yani heye çawa tune 27 insan yek rojekî da tu derva dikî û bi 100,000 jî ciwan şûva insan tên kuştin çawa tune heye ev ya maalesef sistema desthilatdarê komara Türkiye yani em televa me umuda me ew e ku vî mesele çareser bikin. Eger dixwazin ku di rojhelatê da û desthilatdarê Kurd û komara Türk û Kurd pêvacokî teze dest bidin kirinê û berhevdû werin, aşîtîkî çêkin, ewil gav ew e ku divê ku termê Şeyx Saîd Efendî û rêhevalên wî weka sembol e ewyan ji me ra beyan bikin û teslîmê me bikin û bibêjin ev şehîdên veya ev kesayetê ku hatine îdamkirinê di 47 da di 25 da vana termê wanan e û şûna wan teslîmê me bikin em wî çaxî bawer dikin ku ew ê di aşîtiya pêşeroj da daha gavên mihim ê bê avêtinê û aşîtî di nava Şeyx Saîd û şer di nava Şeyx Saîd û komarê da hatiye dest pê kirin divê ewil gav jî di vî nahiyê da bê avêtin yani eger termê Şeyx Saîd hîna jî Şeyx Saîd û rêhevalê wî Şeyx Saîd Efendî û rêhevalê wî hîna termê wana da yek tiştekî çê nekin ez bi aşîtiya ku ew gavê ku ew davêjin ez pir bawer nakim û çaxê kêmasîkî dibîne di meseleyê da û umuda min heye ku ev di meclisê da dem partî eger yek tiştekî wer dawa kiribe înşallah partiyê dinan jî li ser viyan hesasiyet rava didin yani em bixwe aşîtî dixwazin aşîtîkî bi rûmet û adilane yani aşîtîkî yek teslîmê yekî bibe na belê ew biryarên ku ji were bersivên ku ji were tên ez bibêjim bersivê ku ji were tên caliyê dadgehan ve çi dibêjin meselen kê nîşan didin navnîşan ku ye ji were nabêjin filan dever dikare biryarê li ser vê mijarê bide Ewil viyan nabêjin me ji Wezareta Daxilî û ji Wezareta Dadê yani Edalet Bakanlığî me ji wan her du wizaretan bi wasita mehkemê me teleb kir. Me got Wezareta Daxilî 25 da ev îdam bûne ew kesayetê ku hatine îdam kirinê divê ku şûna wan ravayê me bide û teslîmê me bike. û pişê me ji Wezareta Edaletê ra jî vî telebê kir û mehkeme jî qerar da Goz raste go em ji Wezareta Daxilî bipirsin û Wezareta Daxilî go em mesûlê vî tiştê nînin em nizanin edalet Wezareta Edaletê jî go malûmateke wiha li ba me tune mexberê wan li ku ne cûna wan li ku ye û pişa me hewaleyek dada yani mehkemekî dinê kirin û jê ra dibêjin îstinafe veya bölgeler mehkemesî navekî lê dikin û ew jî aynî tiştê ji Wezareta Daxilî pirsî Wezareta Daxilî hukûqî awqatê wan hatin û gotin em agadar nînin û em nizanin gelek tiştekî seyre yani tiştekî gelek ecêb e tu çi 47 insan di rojekî da îdam dikî û li aynî dewama wî dora 600 kes îdam tê kirin û bi hezaran insan gule bombabaran dibin gule bi gulan şehîd dikevin û tu dibê ez agadar nînim yani ev ya ji ciddiyeta devletê dûrtir e tiştekî xerîb e yani ne ev ya di kültürü di çanda devletan da ji tiştekî ew hatin ne demek ki bi şeklekî ecêb dixwazin me înkar bikin îmha bikin û ji termên me ji eserên bi rûmetên me ku şehîd bûne ji eserê wana ji termê wana ji hemû tiştên wana ditirsin û îmha û înkar her dewam dike li gor min were ye li înşallah divî pêvajoyê da umûdekî zayîf be jî ez dixwazim ez veya teleb dikim umidwarim ku ew ê gavên baş bên avêtin eger were avêtin eger tiştekî li ser me jî bisekine li ser çar perçeyê Kurdistanê ne li Bakur tenê yani ji bo min rojava jî pir muhim e başûr pir muhim e başûr emekekî daye û ji piştî 5-6 salê de hatiye astekî û yek referandumekî çêkir
او مثلا ناجي مهم يعني وقت جواكا كرتا چار پرچاندا مثلا نه هوله و کیماسیو نقصانی کل سر کردان ظلمی کل زوردسی کل سر کردان هاتی کرن نه هوله و نه قصدانه دیک پرچه که دا دموکراسی چی بی اویا جبو من يعني تو اشتكي على الطول نينا يعني ازواد بينم دبا مؤقت وان شاء الله باش يعني ديسان جي مودورا سپاس برئیس قاسم فرات سروکی کومله شیخ سعید آمده لگل مبوی زور سپاس